Firokeyên Tirkiye tenê bi nêzîkî 7 kîlometre çendîn cara bordûmana derdorê qaza Amêdiyê kirin taybet sinûrê Komalgeha Kanê û gundê Dêreşê û Sergelê. Bordûmana yekê li nêzîkî projeyekê bi xudankirina mirîşka bû hawlatiyek bi sivkî birîndar bû. Di wê bordûmanê de wek ku hawlatiyan daye diyarkirin du trombêl kiribûne armanc. Yek ya PKK bû yek jî ya hawlatiyan bû. Bordûmana duwê jî li sinûrê gundê Sergelê bû ku tenê çend metreka ji malên gundnişînan dûr bû. Metirsî ser giyanê xelkê heye wekî hûn bînin ku ev caye çend mîtreka li gundê Sergelê diyar e cihê terş û tewal û xwedankirina pez û heywan ye û nexasime di vî werzî de ku werzê komkirina giyayê biharê ye ku jiyara xelkê va menteqa hemî li ser komkirina giyayê biharê û derametê çiyayî yê kîvî ye. Ev rûke xel neşitin du mîtra li gundê xwe dîr kevt ji ber birdomanan. Ev tirsa ku mezin ev serê du sal jî ev şûle tê kirin. Yanî em hêvîdar in hikûmeta xwe pîçekê yanî yanî hewrî kor bîtin di gundên me hûn hêne berdan yanî ev vî zirofê de tu berê xwe de ev e ev hemû pişt gundê me ye yanî eyalê me û ez û eyalê me gelekî têsî. Herwesa me peywendî bi ragihandin û çapameniya HPG'ê kir lê çi bersiv nedan. Xelkek qesta çiyayê diket, bihara qesta seyrana dikin. Xelkekê ma asê ye, ma ve gelek zelamên me yê çûn yên mayne çiyayê. Neşêm zivra neverêk lê hatiye girtin. Heta hedekê metirsiyeke mezin ser xelkê van gunda heye, bi taybet Dêreşê, Sergelê û van gundên nêzîkî çiyayê. Bordûmanên firokeyên Tirkiye di demekî de bûne ku piraniya hevlatiyên wan gundan ji bo înana gil û giyayê buharê lê çiya bûn û ji ber dijwariya bordûmanan ku nêzîkî 8 cara derdorê wan gundan hatibûne bordûmankirin. Bo çend demjimêra li çiya mabûne asê. Çendîn cara sinûrê evî gundî ji layê firokên Tirkiye ve tête bordûmankirin. Li wek hawlatiyên evî gundî me da diyarkirin evê carê ji her carekê metirsîtir e. Çunkî di niha de piraniya xelkî ji bo înana gil û giyayê buharê lê çiya ne. Nihat Wiramariyên Nartî, gundê Sergelê, sinûrê qeza Amêdiyê.